çava Daxwaziya miletê me Şikil ke bawarê me Bînim serê kranên we. Ax warê me warê me warê kal û bavê me Ax warê me warê me şirîn e ber dilê me. Silav û hurmetê min we hemûya re heye gelî temaşevanê hêja û delal, temaşevanê Laliş TV. Ez vê gavê serhedê me şeherê Wanê da me û mêvanê mala Serdarê Hecî Emo me, Serdarê bira kêlekan rûniştiye. Îro şeşê meha Gulanê ye sala 2022 da. Cara ewil ku em qesidîne Serhedê şeherê Wanê sala 2013 bû. 21 Gulanê bû Serdarê bira. Ez Artûrê kurapê xwe em hatine Serhedê me ku em herin warê kal û bavê xwe bibînin ber çavê xwe. Lê belê mana hatina me ez dixwazim temaşevanan re bêjim. Biraziyê min Tengîzê kurê birê min, kurê Cemalê birê min bi riya înternetê pê Facebookê nasiya xwe da camêrekî navê Îsmet, Îsmet Xaxa Bûrayê Serdarê bira ye û bi Skypê me hev re xeber da teva Serdarê bira, teva Îsmetê bira. Serdar got ez ji Seydîbegê me. Wisa gotina min û Serdarê bira hev girt ku kal bavê me hev re cînartî kirine û ortan de gelek qedrekî mezin hebûye, tiwaqeke baş hebûye. Kalkê min Memo yanê Memo birê kalkê min Ûso bûye, birê mezin bûye. Rîspê gund bûye. Lê mala Birayîm Axa Kalkê Serdarê bira, ew jî malmezinaya Şemsika bûye. Em hemû jî birê hev in. Tu ser çavê me, ser serê hatî. Xwedê çavê te xwe ke birê. Kula ma warê kal û bava sewa Seydî Begê ku me dexist gel û gundî temaşe kirin ew kilîfa me. Rostem em daîma lalê Şemsir dikin. Erê. Tu ser sera ser çavê me hatî. Xwedê çavê te xwe ke. Were heta were ser serê me ser çavê me. Çavê te xwe ke birê. Me te nas nedikirî. Ez da duristî em derê malê bûn yanî. Em mal nedibûn em xebatkar bûn derê malê bûn. La nişê te nas kirî. Em gelek sevinmiş bûn yanî vê tiştî re. Di ser sera ser çava hatî gotinê me çava xwe ke. Saet bî birê min. Dîsa birê min. Rostem tu xêr hatî. Ser çava hatî. Ez jî xelkê Seydî Begê me. Navê min Ayhan. Gotina hevala eynî ew jî kal bavê we ye jî. Seydî wekî mesela hatin çûyîna we jî em jî pê kêfxweş dibin. Hûn ser çawa re hatine, ser sera re. Xwedê çavê te xwey ke. Gelo temaşevana re jî gelekî balkêş e. Çima gotine Seydî Beg? Yanî Seydo bîye, Beg bîye, pê re gotine Seydî Beg ne çima? Seyd bîye. Seyd Bey dibêjin. Seîd Beg. Eh, Seîd Bey dibêjin. Seîd Beg gotine Seydî Beg. Kerem ke birê min. Ez jî navê min Firat, ez xwarzê Serdar im. Nebiyê Hecî Emo me, nebiyê Birahîm Axa me. Gundê min dibe gundê min gundê Setman Senayê gundê min. Lê belê xalanên min, cî kal bavê min hemû jî Seydî Beg e. Çawa ena xalê min in, ûn jî ûn jî dibine xalê min, ûn jî xalê min tên hesabê. Ûn ser çawa ser sere hatine. Berê me tanişa me hev tune bû, nanesiya me hev tune bû. Niha çê bû ha xalê min ha ûn ferq ti ferqa he tune. Em hatina gelek kêfxweş bûne. Gel em pir pê şa bûn. Aknê biratiya me, xal xarzî bûna me çê be diha baş e, diha xweş e. Nanisiya me hebe diha baş e. Însan bi nanisbûn bi tanişbûnê tê hev naskirinê. Tê hev mazinkirinê degerana bêsa çêdibe. Mê çaxê bi dostê xwe, bi eqrebayê xwe, bi mazinê xwe, bi biçûkê xwe ev dibe. Bi tanişa mê çêdibe, mastiya mê çêdibe, mê pê nadizane. Yanî ser çavê min. Çûyîn hatinê ve merî hev nas dike. Belê insan ser çavê min ser serê çavê te xwe ke birê min. Birê te mezin navê te xêr. Navê min Cengîz ez jî xelkê Serpasê me ez xwarzê Serdar Serkan. Ser çava Cengîz can. Tu vê derê heta wira ser serê me hatî ser çava hatî. Xwedê me bê çavê te neke mala te ava. Gotina min ev e. Erê ser çava. Kerem ke birê min. Birayê Rostem tu bi xêr hatî ser çava hatî. Ez jî Ozalpê gundê me navê gundê me Neçarava ye. Gundê me jî tabî gundê berê navê wî ne navê wî gundê Ermeniyan e zaten Neşar Ava. Ermenî wî gundî de Ermenî wî gundî de hebûne. Çend kîlometre dûrê Seydî Begê ye? Çend 40 kîlometre hema heye dûrî Seydî Begê. Dûrî Ozalpê jî 14 kîlometre dûrî Ozalpê ye. Em naskirina te gelek kêfxweş bûn. Tu bi xêr hatî ser çava hatî ser sere. Xwedê çavê te xwe ke mala we ava birê min. Rastî Seydî Beg bi gotina mezinê me. Em bêjin eva gotina mezin ez dibêjim û ez hatim ber çavê xwe ji rastî dît. Orta Êzdiya û Şemsika de em bêjin cew orta gund ra derbas dibe ne. Walî cewê pala çiyê malê me Êzdiya bûye walî jî malê Şemsika malê malê we bûne rast e? Û ser şînşayê hebûne qedrekî mezin hebûye orta de û Necmedînê Remetî sala 13 ku ez hatim Ewî got Rustem got navê dayika min Remetî got navê qîza Memoyê Hekîm bûye ser Belgîzar. Belê. Rast e? Belê. Û helbet qedr hebûye Belê belê qedr wane zaf hebûye hevgazî kirine. Tev yaşanîş bûne. Ser sifre hebûne hevalê hebûne. Û nava gund de ji ku ez digeriyam nav nîşanê nava gund de mesela zevî ba, kanî ba, newal ba, çiya ba, navê zozana gişk em bêjin Navê ser navê Êzdiya jî hebû ku me didît. Erê. Gundê me, warê me de em bêjin niha ji zara de ji piçûka de mezina de jî navê we navê me tê qulanmişkirinê jî. Navê kalkê me de navê em bêjin xwişkê me, dayikê me hemû navê ji we de hatine. Erê. Begîzar, Gulçin, em bêjin Zekî ve çi bêjim Çaçê, Rostem. Rostem. Ewna ji hev bûn ji heta niha jî navê wan tên yanî. Şîntayê de li wan de wê derê ji Seydî Begê de serê xaça em bêjin Sarîgol ew ne zemanê we de çebûne niha jî dewam dike yanî. Dema warê me ma Sarîgolê bûye. Belê Sarîgolê. Hey Zozan bû berê mesela. Zozan Gura heywan Û çarî sala 13 ku ez hatim teva apê Edo Edoyê şevêş ne? Belê belê. Belê Xwedê saetê re be. Em rabûne çiyayê Qurexiyal ku derê warê Sarîgol e. Belê bin Qurexiyal de. Erê bin Qurexiyal de ne. Du hebin Rostem, Sarîgola jorê ya jêrê? Erê ya jorê em rabûn. Û weke du kîlometra Belê belê. hêna kal û baba pê kaxika em bêjin şîr du kîlometr bi herî kaxik çêkirine. Wira axmiş bî hatiye. Erê heta hatiye ketiye xanî de. Evî Zozanê de pez dotine. Ha, pez dotine. Berê wira ra taliye kirine heta were jê. Heta hatiye xanî ketiye boçka erê. Belê belê. Ew kaxikana em zar bûn me derxist yanî em me ew dîtin me me boy boy me derxist ama zû dişkest çunkî zemanekî pir zeman derbas Me jî digot ka çi ye em zar me digot ka çi ne ew. Evana çûne em mane. Niha em jî dewsa wan çûbûne cîkî din me jî ew bikira me jî eynî gotina Me bira wê Rostem bikira, avî me bira bira wê me wê jî gota bikira. em jî wanlî bûne Me em pirs jî kira, me- Seydî Beglî bûne em jî wî kalê bavê me jî wira yaşamış bûne yanî ew em jî hez dikin herine hilma wan wira ew dîtina wê bikin. Yani ew özlem dilê wan de heye. Yani em bajarî eneqê bi zor me re jî hebe. Ew hat ew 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 wana em niha hîs dikin yani em dizanin kî ew wana ça ew ew tê qelbê wana jî ez wîna jî niha Rastî ez çar ewil ku hatim em tewa serdarê bira ku em ketine gunda ez çûm hewşa mala kalkê xwe rast kela min tije bû Em bêjin dilê min xirab bû gelek. Belê Xwedê rehma xwe. Emra da wir min nedîtibû cara ewil ez hatim çi dixwazim bêjim ew ax dikişîne. Belê kî. Ev ew axe dikişîne ku cara duda îro vê carê cara sisiya ez têm û min got bernama warê kal û bava jî em şikir kin raberî milet kin cî û meskenê kal bavê xwe bibînin ev jî xizmeteke Serdarê bira. Xwedê xizmeta we jî qebûl ke birêm Serdar can. Û ser çawa ser serê me. Birê min yan em dikan bêjin saya serê we bû jî bi xizmeta we bû jî gele heval dost bira me pê we nas kir. Me nasiya xwe da gele camêr em gele gunda çûn bi alîkariya we û rexme bûn û min gele cara jî ser ekrana Laliş TV jî min întervîyê xwe da jî gotiye min navê we daye razîbûna xwe da we Helbet kirina camîra ra gotin lazim e gele bira. Keke Rostem, tu xêr hatî cardinî. Em hemû hatine dîwana te, tu dengbêj î, hunermend î, ji em me bîra dengê Radyoya Êrîwanê kiriye, tu stranekê Radyoya Êrîwanê me re pêşkêş bikî. Zaf em kêfxweş bin. Tu her hebî. Ser çawa birê min. Kolameke Egîdê Têcir Remetî ew dengbêjê Êzdîxanê bû, kulamê wî. Radyo Êrîvanê de jî heye. Kilama Ker û Kulik. Ker û Kulik me 20 Kilama Ker û Kulik dixwazim pêşkêşî we bikim. Ade hewî wî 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 Ade bira Emer axa xêrê nebîne de bira dergûşa kurîn berhemê za xwe nebîne. Genim biçine zîwanê dewsê hilîne Ax dewê çawa xarziya ber xala da digre dişîne Ax notila derdekî bê derman e Hewî wî hewî wî hewî wî hewî wî. A de hewî wî Emer axa mesrefeke giran datîne êla kîka milan dicivîne. Dewê fîncana qawê ser taxima zêrîn datîne divê kê fîncana qawê hilîne wê here bê canê Erebstanê bîne Perîşanê xwe ra vistîne hewî wî hewî wî hewî wî hewî wî. Werdê gokero lao dilê min heke dilê min heke heylo lao dilê min heke dilê min heke. Wezê nizanim kulikê min ê meydanê tûçikê şeke kerî piştê va hîre veke hewî wî hewî wî şêrê min e zanin hewî wî a de hewî wî hewî wî hewî wî hewî wî hewî wî hewî wî hewî wî. Gero go dayê hane mi bi hane herê dayê hane mi bi hane Ax bes e mi ke van tenane min ê kevrê çeqmaqa te aniye koka birane Min ê yekê şandiye seva lokmane sevane vêjin werdeka dê bê xwe ye bê xwe dane Hewî wî hewî wî şêrê min e zanin hewî wî. Pêşkêşî we. Saeta te xweş be. Dengê te binê be. Berê tenê radyo hebû. Îcar şikir vê gavê vê gavê re ku heye televîzyon Laliş TV û Laliş TV temaşe dikin. Ez bi xwe temaşe dikim berê. Radyo hebû jî berê hema saeta wê hebû. Piştî esir başlamiş dikir. Me dinlemiş dikir berê malê. Dîsa razîbûneke mezin didime we ku hûn hatin Binelî gundê Seydî Begê ne gelî temaşevan e. Dev dûra Seydî Begê dîsa gundê Êzdî hebûne. Navê wan gunda Çûbûxliya Êzdî ya. Çûbûxliya hebûye, Şemşedîn hebûye, Çirax hebûye, Dêrcemed, Hacelî. Başka Kanîsar ke Kanîsar ke bîye. Û te Anza. Belê ewna jî hebûne. Hacelî. Maşallah tu meretir dizanî ha. Navê wan gunda. Ya cara sisî ye Rostem. Pişî Gumbet heye. Belê. Hacî Xişab Hacî Xişab heye. Belê. Em has dikin Rustem. Yanî tek ewa ciyê wan te tenê nîne. Yê Rustemê Şako nîne. Yê em bêjin gerçekten em eger pisek ne yê kal bavê xwe hez dike gere hemû êzdîwan were birada. Hemû êzdî werin ciyê kal bavê xwe nas bikin, ziyaret bikin ji wisa herin. Em nabêjin tek Rustemê Şako were, bira ew hemû êzdî werin. Bira hemû werin ciyê kalê xwe bavê xwe bibînin kî ji ew hesret dilê wan de dekeve. Ji bira werin bibînin yanî em hez dikin. Rostem abê, yek dijminê we gund de heye, yek tenê dijminê we heye ew ji birayê Ayhan abê Elîstan Merzelê we hemû hev derxistiye têva zêr derxistine. Merzelê Êzdiya çi hebe derxistiye. Yanî îro Seydî Begê Elî. Mezelê Êzdiya hema nek tenê mezelê Êzdiya yanî mezel vedan Em bêjin kolan ewa tiştekî gune ye. Ez ev pirsa zamê de ez dê me re gotine ku mezel ewa tiştekî ziyaretî ye gune ye ku destê xwe bide mezela. Rast e ser Belê rast e. Zêrê xistina wê derê başqa çara me jî tune ye. Yani em îro hez dikin kî îro çat ehlê Seydî Begê ewa hemû caran ne got serdarê Hecî Emû ba. İbrahim Ağa te karşılamış kiriye. Hemû ewa malê Seydî Began in. Hemû eşîr in, em hemû jî eqraba ne. Ew îro niha cemaetê te te bera bûyî, ji hemû jî ji dilê wan de te heyî, ji êzdî hene. Hij we dikin kî hemû aîla we, hemû êzdî bira we ne bira jî. Yani gerçekten sadece serdar nîne, sadece hakim nîne, Cemîl nîne, em bêjin Rifet nîne, yani ew Zekî abî nîne, her kes we hez dike. Malê we birê min Yê wele. hatî bira, yê nehatî bira. Her kes jî hez dike bi dilê xaşî yani bi gotina xaşî kî we êzdî dijin kî bira werin kalê xwe, kalê bavê xwe ji ew hesret dilê wan nekeve. Bira her kes nebêje Rustemê Şako çûye me re bes e na. Rustemê Şêko. Şêko. Yani bes nîne. Em hes dikin hemû êzdîwanê we cihê kal û bavê xwe bibînin. Malê we birê min. Bi rastî ku piştî wan bernama ku nava milet ez digerim û gelek jî diaçîne seva we. Yanî piştî xêrxwastiya we me ev bername çêkir, pêşkêşî temaşevanan kir û bo wê yekê jî em îro vira hazir in bi bernama Warê Kal û Bava ez razîbûneke mezin bidime we Serdar can. Mala te ava gelek razî ne ji vê komê Serkan can. Zaf razî ne birê me. Gelek razî ne. Ser serê me, ser çavê me. Xwedê çavê we xwayî ke gelî temaşevanê hêja bernama me jî vê gavê de ser hev de tê. Em ê vir piştî çend roj e em ê berê xwe bidine gundê Seydî Begê û gundê Mayîn ku sedsal berê Êzdîxane wir jiyana xwe derbas kiriye. Bimînin xêr û xweşiyê de heta bernameke din ê xatirê we. Em ez dikim birayê Rustem tu me re ji qaydeyeke rind bêjî ji aliyê Seydî Begê de wisa qapatmişkî. Ser çava birê min. Nek wisa zû qapatmişkî. Ser çava birê min. Ku ez ê kulameke eşq bêjim. Dar dibe. Ax gundê me gundê me çiqay xweş e gundê me Nava hezar gundî da dîsa xweş e warê me Ax warê me warê me warê kal û bavê me Ax gundê me gundê me Seydî Beg e gundê me Kanî heye nav gunda ax gundê me gundê me Qurexya lefêzê da warê kal û bavê me Ax warê me warê me warê kal û bavê me Ax gundê me gundê me Seydî Beg e gundê me Nava hezar gundî da dîsa xweş e gundê me Nava hezar gundî da Dîsa xweş e gundê me. Warê me warê me warê kal û bavê me Ax warê me warê me şêrîn e ber dilê me. Warê kal û bavê me şîrîn e ber dilê me Hatim warê kal bava bawar nakim van çava Daxwaziya miletê me şikil ke va warê me Bînim serê kranên we.